Bismillahirrahmanirrahim. Tecawuza heqê mirov. Gelî birayên Misliman, em hemû dizanin jiyana vê cîhanê yek car a. Piştî mirinê îdî veger nîna. Umir jî ro bi ro pêş de diçê. Me bi alî mirinê ve û bi alî qebrê ve dajo û vegera ji wê jî nîna. Êdî ji bo ku em pêş de zêde poşman nebin, ax û hesreta nekişînin, lazim e nuha em bi tedbîr bin. Lingên xwe bi zanîn bavêjin û hudûdên xwe nas bikin. Ey birayên Misliman! Em baş bizanin, rehetî û xweşiya jiyana vê alemê bi rîayeta hiqûqê mirov a. Poşmaniya dawî ya mezin jî Tecawiza hiqûqê Poşmaniya dawî ya mezin ji tecawiza hiqûqê kesan çêdibe. Êdî çawa tu naxwazî kes tecawizî heqê te bike, tu wisa bizana kesên dîtir jî razî nabin tu derbasî hiqûqê wan bibê. Mirovê bi eqil jiyana wî xweş û asan a, lewra ji heddê xwe derbasî hudûdê kesek nabe. Lê mirovê serkeş û tecawizkar ne mêjiyê wî ne jî bedena wî rehetî dibînê. Xuda dibêje, Ji heddê xwe derbasî hudûdê kesên dîtir nebin. Lewra bi rastî Xuda ji kesên tecawizkar esla hez nake. Resûlê Xuda jî dibêje, Mirovê misliman Çi xweşî û qenciya ku ji bo xwe bixwaze, heta ji bo birayê xwe yê misliman jî nexwaze, ew ne bawermendê rast a. Baweriya wî zeîf a. Îdî gelî birayan, werin em dereca baweriya xwe biceribînin. Em li dilên xwe binêrin, ew qencî û xweşiya vê cîhanê ku em dixwazin jê îstîfade bikin, gelo dilê me dixwaze Birayên me yên Misliman jî para xwe jê bigirin yan na? Pêxemberê Xuda dîsa dibêje, Roja qiyametê zulm û xedera mezin ku li dinyayê ji mirov çêbûye ev e, du kes di parçekî erd de yan di xanîkî de cîranên hev bûne. Yekê ji wan bi qasî nîv metreyî bo hostekê tecawizî mulkê cîranê xwe kiriya. Dema ew kesê tecawizkar tê meydana heşrê, melaîketên Xuda ew ê parçeya erdê ji serî heta binî jê dikin û dikin heleqe davêjin û stûyê wî. Ew bi wî hawayî perîşan tê heşrê û riswayî dibe. Gelî birayan! Riswatiya roja heşrê pir giran a. Lewra wê rojê ne cihê revê heya, ne veger heya, ne jî poşmanî qebûl dibe. Îdî hêja ku ew ro nehatiya, furset jî di destê me de, furset ji destê me nefilitiya, em xwe ji tecawiza hiqûqê kesan biparêzin. Eger tecawiza heqê kesan ji me çêbûbê, heman lez bikin li wan vegerînin. Lewra wê rokê bi zor ji me bête girtin. Resûlullah dibêje, Çi kesê li mirovek misliman eziyet û cefa bike, her wekî ewî li min eziyet û cefa kiribê. Kesê li min eziyet û cefa kiribê, her wekî li Xwedayê Teala eziyet û cefa kiribê. Xweda dibêje, Qalet nemletun ya eyyuhen nemlu udxulû mesakînekum la yehtîmennekum Suleymanu ve cunûduhu. Sûretê Neml ayeta hîjdeha. Nebî Suleyman û eskerê xwe derketin seferek. Bi rê de ji niwalekî derbas dibûn. Di niwalê de kurmorî pir bûn. Yekî ji wan kurmoriyan Hatina Nebî Suleyman û eskerî wî his kir. Heman gazê hemû kurmoriyên wê niwalê kir û got, Gelî kurmoriyan! Lez bikin, xwe veşêrin, da ku Suleyman û eskerê xwe pêl we nekin û we neeciqînin. Hemû kurmorî vegeriyan warên xwe, xwe veşartin û ji eşqandina eskerê Nebî Suleyman xelas bûn. Gelo ev kurmorî çiqas bi xîret bûya? Çiqas li ser hem cinsên xwe dilşewat û xêrxwaz bûya? Ku anûnes kiriya nehiştiye yek ji eşîra wî zirar bibînê. Gelo em mirovên misliman bi qasî vê kurmoriyê jî ne bi xîret in? Ku em jî bi qasî em jî bi qasî nefsa xwe. Ku em jî bi qasî nefsa xwe qinciya birayên xwe yên Misliman bixwazin û zirar nedin wan. Resûlê Xuda rokî grûhek sehabî şiyandibûn xezwê. Leşker rastî neyar hat û êrîşî ser wan kir. Yek ji nav wan reviya. Ji sehabiyan jî yek li pey çû wî girt. Ewî got têkilî min neba ez musluman bûm. Lê sehabî guman kir ew ji tirsa xwe wisa dibêje û wî kuşt. Paşî ev mesela ji Resulullah re behs kirin. Resulullah gelek hêrs bû û got, Kesê ku muslumanek bê sebeb bikuje, Xuda tu car naxwaze toba wî qebûl bike. Yanî îlla wê Xuda roya heşrê wî ceza bike û heyfa wî muslumanî jê bigire. Gelo awanên ku her ro xwîna muslumanan dirijênin yan dibin sebebê kuştina wan wê çawa xwe ji destê xezeba Xuda xilas bikin? Gelî Mislimanan! Resûlê Xuda hinek kes şiyandin gund û bajaran ji bo xezîna dewletê zekat dicivandin. Yek ji wan wezîfa xwe diqedînê vedigerê Medînê. Tê bar Resûlullah dibêje Ya Resûlullah! Aha ev mal ji bo xezînê ye, ev jî ji bo min e. Hediye dane min. Resûlullah dibêje, Dema tu li mala bavê xwe bûyî çira kesî ji bo te hediye ne. Nedianî. Yanî ne durist e memûrê dewletê ji keseke hediye bigirê. Resulullah dewam dike û dibêje, Ez bi Xuda sond dixwim, çi kesê ji malê dewletê, yanî ji malê yekî tiştek bidizê, roja qiyametê ew kes tê heşrê û ew tiştê dizî li ser pişta wî ya. Eger deveh bê yan ga bê yan pez bê wê li ser pişta wî biorê û wê were meydana heşrê. Bi vî hawayî rezîl û riswa dibê. Hezretî Pêxember li cengê, li herbê, yekî didê ber malê xenîmetê. Hêj dawiya cengê nehatiye ew mirov dimirê. Sehabî bi mirina wî ya di meydana cengê de kêfxweş dibin. Xweziya xwe pê tînin ku bû cennetî. Lê Resulullah dibêje ew nuha cehenemî ya. Dema dinêrin dibînin ku ji malê xenîmetê parçekî bê xebera Resulullah girtiya. Rîwayeta sehîhe dibêje rokê Resulullah çûye bazara Medînê da ku binêrê mirov bi çi hawayî tîcaret dikin. Ji koma zadê mirovek şibhe girtiya. Destê xwe tê de kiriya û ji bin koma wî hinek derxistiya. Got binê wê şila. Gotiye çira binê vê zadî şila? Xwediyê mal gotiya, Baran lê da loma şil bû. Resulullah got, Eger rast baran lê daya çira tu ewê şil dernaxînê aliyê ser ku her kes bibînê û wiha dibêjê, Çi kesê li me hîle bikê, me bixapînê, ew ne ji me ye. Gelî misilmanan! Dema em malê xwe bifiroşin, lazim e em hemû eyb û uzrên wî bibêjin û muşterî nexapînin. Hem kêm nedin. Di cihê malê baş de malê arzan nedin. Malê arzan buha nefiroşin. Avanan hemû tecawuza hiqûqê mirov e. Hem Resulullah dibêje, Carna hûn ji bo jihevkirina hinek dozên xwe tên bal min da ku ez we ji hev bikim. Digel ku ez pêxember im, lê ez beşer im jî. Dibe ku hinek kes ji we neheq bin, lê ji xesmê xwe çêtir delîlan bênin, ez jî heq bidim wî. Lê bira bizanin, Min parekî agir daye wî. Pêxemberê Xuda aha jî dibêje, Kesê ku der û cîranên wî ji zirar û xirabiyên wî ne ewle bin, ew layiqê cehnemê ye. Gelî birayên misilman! Piştî ku me van şîretên Xuda û pêxemberê wî bihîstin, eger ji vir û şûn ve em nefsa xwe terbiye nekin û dîse tecawuza heqê kesan bikin, Roya ku poşmanî tu feyde nadê, em ê poşman bibin. Lê ne heyf ku îdî ew poşmanî beyhûde ye. Ela inne ehsenel kelam we ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.